Sebebî serekî ji koçkirdin. Parlamentarekê partî di çarçovê dîdareka televîzyonî de digel dezgehekê mîdyayê nêzîk parta xwe ragihand eger dizî û talankirin li xalên sinûrî nehêne kirin û dahatê gumirkan biçîte gencîneya giştî, li wî demî herêm diçêt mûçê fermanberan dabîn ket bê ku hîvya ji Bexda biket. Her dîsan dibêjî dahatê gumirkan bo hindek kesan çêt ku her Kurdistan û xelkê wê wan xem nîne û parê xwe jî rewaneyî derveyî welatî dikin. Çavdêrekê siyasî jî dibêjît pêtiviya dîvçûn ser gotinên vî parlamentarî bêhne kirin û dawakarê giştî jî bête ser xet. Mefrûze dawakarê giştî herêmê dawakariyekê tomar ket û vî kabreyê bîn parlamentara ka çi belge vêne, çi dokument vêne û gendelî li kîj xala gumirkî heye û destê kîj xelkê li pişt e. Ez bawer nakim her dîsa xelkê normal bit yan bazirganê normal bin. Her çend ew jî bi rêya kesanê siyasî ev pare xir kiriye û ev dewlemendiya ne meqûl peyda kiriye. Bes parlamentarek û Afnayî bi hende tête wergirtin, bi cidî tête wergirtin. Xwezî rastiyan li ser hebit û dîvçoneka cidî bête kirin. Belku yekê ji seredavê di gendeliyê yan diyardeyê di gendeliyê bête kontrolkirin ew jî yarîkirine bi xalê di gumirkê. 10 sedê tenê dete wezareta malî. Aborînasek jî dibêjit, Xalên sinûrî dahateke yekcar mezin heye. Tenanet dahatê gumirka Îbrahîm Xelîl demekî da têra Kurdistanê hemiyet kir. Lewma pêtiviya hikûmeta herêmê ku bangeşeya çaksaziyê diket, çavxişandinekê di babetê xalên sinûrî de biket û dahatê wan bo gencîneya giştî vegerînît. Cihê sersormanê ew e demê ku endamekî Lijna Darayî li Parlemanê Kurdistanê danpêdanê pûyekê diketin ku xalên sinûrî, dergehên sinûrî dahatê wa bo gencîna dewletê nahêtin. Bo hindek part û layan û tak û hizb û şexs û destên ên berze çîtin ku dîrî hikûmetê ne. Ev jî bi rastî xala êkê ye ku pêdaçûnê siyaseta xwe ya çaksaziyê de bikin, siyaseta xwe ya heme cûrkirina dahatî de bikin û piştbestinê bi tenê li ser firotina petrolê nekin. Yanî xalên sinorî bi taybet ji dergehê Birahîm Xelîla caran rengê hemî Kurdistan pîviyayê ve bîtin û me çi tiştekî dî nebû. Iraq hemî di bin dorpêçeka nîvdewletî ve bû, Herêma Kurdistanê di bin du dorpêça de bû. Yanî du hisara, hisarek çiloya Iraqê ve yek ya nîvdewletî û em hemî jî di gopîtka xweşguzeraniyê de bi xêra wî dergehê jiyan û îhtîmala Wez'ê xelkekî ji zor zorê baş bîtin. Lewa diviya bîtin Hikûmeta Herêma Kurdistanê çavxişandinekê dahatê wan xalata biketin. Êdî ew dahat bi navê kompaniyên ji vî layo vî layo vî destî wî destê he ew pare bi herwe neçîtin. Eger pêştir axiftin li ser dahatê Gumirka bibîte egerê sizadan û ladan û zîndanîkirina rêveberê berê yê Gumirka Îbrahîm Xelîl, lê niha parlamentarekê parta desthilatdar bi aşkera danpêdanê bi hebûna gendaliyê li xalên sinûrî diket û dibêjît hindek kesa dahatê wan talan kiriye. Her çende ta niha dahatê gumirka zelal nebûye, lê li dîf hindek jêdera bi tenê dahatê gumirka Îbrahîm Xelîl salane 7 milyar dolar e ku têra mûçê fermanberên Herêma Kurdistanê diket. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.